نویسکارê Kurd Cemal Hemê gotarek li ser peywendî û têkiliyên navbera PKK û dewletên dagirkerê Kurdistanê nivîsiye. Berawerd bi İsraîlê û Hizbullah ya Libnanî re nivîsiye û têde dibêje li gor pisporên leşkerî artêşa Tirkiye bi 100 barî bihêztir e ji artêşa İsraîlê û Hizbullaha Libnanî gelekî bihêztir e ji Partiya Karkerê Kurdistanê PKK. Lewma jî em bawerin ku eger Tirkiye bixwestiye Partiya Karkerên Kurdistanê ji qurmên wê ve rake û tunebike bi awayekî temamî, ev operasyona jî ji artêşa Tirkiye re mîna seyranekî ye û her wisa ji artêşa İsraîlê re jî tunekirina Hizbullah mîna seyranekî ye. Lê gelek dikarin pirsyar bikin, eger pirs bi vî awayî asan be. Lê gelo çira artêşên Tirkiye û İsraîlê bi van operasyona ranabe û her du rêxistinên terorî PKK û Hizbullah tune nakin. Dema ku her du dewlet dibêjin her du partî du rêxistinên terorî û metirsîdarin li ser ewlehiya wan û çi şer û teror li dunyayê de jî çê dibin ji bin serê wan e. û herdem ew dewletên rojavayî li dijî wan gur dikin û daxwazê ji wan dikin her du rêxistina di nav rêxistinên terorî li cîhanê de rêz bikin û çavkaniyên wan yên diravî û çekdarî zuha bikin. Cemal Hemê dibêje bêguman ev pirsiyar lojîkî ye û gelekî mebezdar e. û di baweriya min de bersifa vê pirsiyarê hewceya wê heye ku yek bi kwîrayî milmaniya Erebî û İsraîlî ji aliyekî ve û milmaniya Tirka û Kurdan ji aliyekî din ve bike û xwendinek di pêdiviyên her yekî ji Tirkiye û İsraîlê de bikin. Da ku em vê pirsê bi awayekî lojîkî û normalî tê bigin û heta em bersifek temam li ser vê pirsiyarê bidin ku gelek xelk bi heyran dî hiştiye. Rejimê diktatûr herdem dijminên wehmî ji xwe re durist dike, piştevanî bi awayekî nihênî dide wan û bi awayekî eşkere dijatiya wan dike û raya giştî li dijî wan gur dike. Da ku wê mîna dehbeyekî tursok li dijî ewlehiya miletê wê nîşan bide, da ew millet xwe bavêje hembêza wan rejimên diktatûr û ew rejim xwe nîşan bide wek parêzerê jiyana wan û bi wî awayî projeyên ku xizmeta berjewendiyên wê dike bi ser dixe. Hemê nivîsiya carna jî ev yek ji bo ejnîdayên hilbijartinan e û carna jî ji bo bêdengîkirina dijberiya wê ye û bihaneya ku em niha di şer de ne û çi deng ji dengê şer bilindtir nîne û carna jî bi sedemên stratejî da ku ji xwe re çek bikire û bi hinceta nehiştina terorê û carna jî bi armancên siyasî û xwestega berfirekirin û dagirkirina welatan bihaneya ew bajar yan bajarekî din piştevaniya terorîstan dikin. Terorîst wî bajarî mîna baragehekî xwe bikartîne û ji wê derê êrişên xwe dike. Wek çawa Amerîka rêxistina Qaîde çêkir û piştevaniya wê kir, pêştira Qaîde ber rêxistinek terorîstî binav kir û bi hinceta wê Efganistan û Iraq û dewletê dinga dagir kir. Hemê di berdewamiya gotara xwe de dibêje bû nimûne İsraîl gelekî ji Hizbullah mifadît û piştevaniyek Amerîkî û rojavayî bêbinama peyda kir bi sedema çend êrişên Hizbullah ku bi xwe di nava şanoyên çêkirî de û li ser rêkeftî pişt perdeyên girtî de peyda kir. Her wisa Hizbullah jî gelek mefa ji İsraîlê dît karîbû piştevaniya her du cadeyên Erebî û İslamî werbigire û piştevaniyek diravî û lojîstî û eskerî û siyasî bi dest vebîne. Beramber vê yekê Hizbullah başûrê Libnanê kontrol kir û dest bi ser de girt û nehişt çi bizav xwe bilivîne û berxwedanê bike ji çi tevgereke Libnanî û Filistînî be yan jî Erebî ku nêzîkî sunor bibe yan hewl bide sunûrê Libnanê bi İsraîlê re derbas bike. Cemal Hemê dirêja gotara xwe de dibêje bi vî awayî jî îro em dibînin Hizbullah sunûrê İsraîlê diparêze û emn û emanet û ewlehî û parastinê ji xelkê Bakurê İsraîlê re peyda dike. Lewma jî hebûna Hizbullah di başûrê Libnanê de pêdiviyeke sereke û pêwîst e ji İsraîlê re ji ber ku nebes hemî tevgerên Filistînî lêbelê yên Libnanî jî nehiştine û her mîna destekî dirêj yê İsraîlê di kwîraya erdê Libnanê de ye. Hizbullah bi dehan komkujî derheqa Filistîniyên ku Libnanê dimînin kiriye û hemî bizafên şoreşî li dijî İsraîlê tune kiriye û destê xwe kiriye qirga wan bizafan de. Di navbera İsraîl û Hizbullah de berjewendiyên gelek û mezin hene û bêdawî ne. Lewma gelekî bêwateye ku peywendiya navbera İsraîl û Hizbullah de bi dijminatîna bikin. Her du bi çi awayî dev ji hev bernadin. Nivîskarê Kurd Cemal Hemê di dawiya gotara xwe de dibêje sînaryoyê ku di navbera İsraîl û Hizbullah de çê dibe heman sînaryo navbera Tirkiye û dijminê wê wehmî PKK'yê ku ewlehiya wê dike metirsiyê de jî çê dibe. Da ku rejima Tirkiye piştevaniyek mezin nav gelê xwe bi dest vebîne û bibe xwediyê desalatek bêhempal welatê xwe de û xwe mîna beravanker û parêzerê gel û welat nîşan bide. Bi vî awayî Tirkiye gelek mefa ji vê rêxistinê bi navê Kurdan dixebite dît û vê partiyê ya ku bi navê PKK karîbû gelek kesatiyên roşenbîr û dijberên Kurd li Tirkiyê teror bike û xwe li ser meydana siyasî ya Kurdî li Bakurê Kurdistanê bisepîne û hemî bizafên rizgarî xwazên Kurd tune bike. Her wisa gelek alîkarî û piştevaniyê siyasetên Atatürk li dijî Kurdan kir
بو سدم کو به هزاران گوندین کردان و ایران بونه و پنابربونا گلی کرد بو ناو باجارین ترکان و بو سدم کو گلی کرد د ناوا جواکا ترکیه ده به حل و زمان خو یه کردی جی بیر بکن وک چاوه جبری نزدیک 3 سالان رودا دما کو پکک هنک چاگدارین خو جچیاین کردستان پیا کرن ناوا باجار و گوندین کردال باکور کردستان لپیش چاوین میتین ترکا یم کوره دانه پکک جچیا پیا بن ناو گوندی کردا ل ترکیه بما بستا پیلان اکی نه ل دیجی گلی کرد پکک هاوردور باجار و گوندی کردا گرتو خنده کولان بوی آوای گلوپا کسک و خست یان هنجت جا ارتشا ترکیه را چکر دا کو گوندو باجارین کردان دور پیش بکاو به توپ و چگین گران تو باران بکا و کرد درباسی شرکه به هفسنگی ده هزا دوان یا ده هفپیمانیا ناتو ده انگو ارتشا ترکیه را کر به چگین روسیه کون و پیس کو فیشگاوان ناتقه ده ارتشا ترکیه را درباسی شر ناوا باجارا بو به کو خمج جان و جسد و مال و ملکین کردا بخو به وی آوایی کرد به 10 سالان پاش ده وگراندن بگومان اف تشتجی همی دکوه برجواندیا رژیما دیکتاتورا ترکیه ده هر کسی کو ایرو تماشای نقشه هفپیمانیین پارتیا کارکرین کردستان پکک بکه و ببینه او هفپیمانی بیشوفینی و کمالین ترکان را پارتیا جهپیا کو اتاتورک بخوا دامزراندیه دکو و ببینه کو پکک هفپیمانی بر رژیما ایران را هر وسا هفپیمانی بر رژیما عراق و سوریه و ارمنستان را جی یه ستمکاری لگل کرد دکه